Şanda Îmraliya dem Partî vê hefteyê di çarçoveyê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de dê li gel Wezîrê Dad yê Tirkiyeyê Yilmaz Tunç û Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş bicive. Şand niha li bargeha CHP'ê ye, li gel CHP'ê di civînê de ye û şand ku ji Pervîn Buldan, Mîthet Sîncar û Faîq Ozgur Erol pêk tê. Sibe wê civîna li gel Serokê Parlamentoyê wan a pêk bîne. Lê ev dîmen yên îro ne. Dema pêşwaziya Serokê CHP'ê ye Ozgur Ozel gel şanda Îmraliyê ya dem Partiyê Pervîn Buldan, Mîthet Sîncar û Farûq Erol. Şewket Herkî jî li wê derê ye wê agahiyên bêtir bide me. Şewket, hûrgiliyên wê civînê û armanca wê çi ne? Belê Dildar weke tê zanîn Şanda Îmraliyê ya dem Partiyê weke rêzeke hevdîtina heta niha bi gelek aliyan re civîn kirin. Digel MHP'ê civiya, digel AK Partiyê, digel Partiya Devayê Elî Babacan, digel Ehmed Davutoglu, digel Partiya Karkerên Tirkiyê wate weko gereke hevdîtina birêve diçe. Îro jî dora CHP'ê saet çarê jî digel Partiya Kedê MHP'ê Civînek bê tehkirin. Sibê jî plan heye ku di saet deh û nîvan de digel Wezîrê Dadê, saet duwazdeh û nîvê jî digel Serokê Parlamentoyê civînek bê tekirin û davî civîn jî dê digel Serokkomarê Tirkiyeyê bê tekirin. Du aliyên van seredanan hene. Dildar her îro ku niha digel CHP'ê jî ew civîne berdewam e. Digel CHP'ê jî digel aliyên din jî du armancên vê şandê hene. Yek ji wan ev e ku Şanda Îmraliyê ya dem Partiyê dixwaze ku rasterast agahiyên di derbarê helwesta Rêberê pkk Abdullah Ocalan de, hevdîtinên xwe yên li vê derê, çavdêriyên xwe yên li Îmraliyê ne bi rêya medya yan ne bi rêya nabeyinkaran yan ne li Lijneya Giştî ya Parlamentoyê rasterast bo serokên partiyên siyasî bêje. Yek ew e ya duyê jî meseleya raporan e ji ber ku êdî hefteya pêşiya me di rapora hewbeş ya komîsyonê bête nivîsîn. Heta niha Kêm zêde hemû partiyên siyasî raporên xwe dane, beşek ji wan raporan ne bi dilê dem Partiyê bûn. Bo nimûne rexneyên dem Partiyê derbarê rapora CHP'ê de jî hene. Berpirsekî CHP'ê jî dibêje ew rapore ne rapora çareserkirina pirsa kurdî ye, ew rapore raporeke ji bo bicihkirina demokrasiya Tirkiyê û raporeke giştî ye. Me berî rapor di derbarê pirsa kurdî de çêkirine. Wate nêrînên cuda cuda hene ser vê meselê. Ji bo rapora AK Partî jî her çend e ku Tuncer Bakirhan dibêje gelek girîng e ku AK Partiyê çareseriya vê meselê weke demokrasî pênase dike dibîne lê belê bêguman kêmasî jî hene di derbarê rapora MHP'ê de jî dîsa rexneyên dem Partiyê hebûn lê bêguman ev raporên dawî nîne Dildar. Ev tenê raporên partiyên siyasî ne hemû ew rapore dê bigihine ber destê serokê parlamentoyê dû rêje. Komîsyoneke hewbeş di raporeke dawî binivîsît ya girîng ya esas ku dê radestî Komîsyona Yasadanînê û her wiha Lijneya Giştî ya Parlamentoyê bê kirin. Ew rapor ji ber wê çendê hemû alî li bendê ne kanê di dawiyê de dê raporeke çawa derkeve. Her ji niha de kes zêde rexneya kesê nake. Bêguman hindek mijarên girîng hene di rojê de taybetî parlamenterekî CHP Umît Dîkbayir dibêje, Gelek bi navê gelê Kurd nîne tenê kesên ku weke bine binema Kurd hene. Yanî bi xwe dayik û dapîr û bapîr û resenêt wan Kurd in lê bi xwe Kurd nîne. Polemîkeke gelek cidî bû ev di rojin di nav medyayê de. Îhtîmal e ew jî bête axaftin. Şanda dem Partiya Îmraliyê partiyên siyasî li ser zimanê tund agahdar dike, hişyar dike. Dibêje di wê Qonaxê de nabe ku hindek gotinên provokatîf yan hindek gotinên ku di nav xelkê de hesasiyeta dirust bikin bêne gotin. Lêre cihê preskonferansê piştî kêmekî dî dil de renge her bikevte nav vê bultenê. Piştî kêmekê dîke hevserokên Şaheyeta Îmraliyê û Serokê CHP'ê Ozgur Ozel di daxuyaniyekê bidin. Em ê jî li bendê bin dema ku amade bûn em ê veguhêzin. Spas Şewket te ev agahî dan. Her di çarçovê Tirkiye guhertinên ku li navçeyê çêdibe pêşhatên heyî li rojevê, Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan, Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Yaşar Güler, Serokê Îstixbarata Tirkiyê MÎTê Îbrahîm Kalin li Şama paytexta Sûriyê ne, serdana Wezareta Derve kirine di niha de. Ev dîmen yên niha ne, amadekarî ne ji bo piştî civînê jî konferansa rojnamevanî dê hebe. Wezîrê Derve, Wezîrê Berevanî her wiha Serokê Îstixbarata Tirkiyê dê li gel hevtayên xwe yên Sûrî civînan pêk bînin. Diyar e xuya ye ku li wê derê amadekariyên konferansa rojnamevanî hatine kirin, alaya Tirkiyê û alaya Sûriya nû hatine danîn. Her dema ku dest pê bike em ê wê jî ji we re bêjin ka mesela wê civîn û serdana şanda Tirkiyê bo Sûriyê çi bûye.